ئێستا بچمە لای متڵۆ کە وەکو ڕۆژنامەنووسێکە بە زۆر دەزگای گرنگ نووسیوێتی لە ئەمریکا. متڵۆ بەڕای بەڕێزتان ئەو جیاوازیەی کە وا دەرەکەوێت لە بۆچوونی نێوان وەزارەتی بەرگری ئەمریکا وەکو ئاشتن کارتەر گوتی و لەگەڵ وەزارەتی دەرەوەی ئەمریکا، وەزارەتی دەرەوەی ئەمریکا دەڵێ یەپەگە گروپێکی سەربەخۆیە، پەکەکە جیاوازە لە پەکەکەوە ئێمە پاڵپشتیان دەکەین، ڕات چیە لەسەر ئەمە؟ بەرێ هەر تشتێ ناو ڕای گشتی ئەمریکی ژی لەهەڤکردنێک نینە چونکە هەندێک کەس تەژی تەژی گاوادی باس کرد کارتر ئاخفتنا کارتر تەمام نەبوو هاتە برین سناتۆر لینسی هاتە برین ji ber vê yekê jî me nezanî bi rastî çi digot yani بەڵام گوتی بەڵێ. بەڵێ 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 هەر وەخت نەمانە بەڵێ بەڵێ yani بەڵێ carna بەڵێ ڕاستە بەڵام yani her وەخت مرۆڤ بێ ku sentence cümle bizane ez naxwazim şova bikim eger gotina yani gotina te belê bi rastî dimane belê de be ew qonaxeke nû ye ku hikûmeta Amerîkî tiştek ku bi pratîkî dike êdî der dibire êdî tîne derve ku çi ye yani ji xwe ev du sal e em peywendî li gel YPG dikin hevkarî dikin û ev peywendiya hê ji cara yekê bi devê Carter te eşkere kirin. Ev tiştekî girîng e. Dema mirov wegere ser cudabîriyê navbera Wezareta Derve û Wezareta Berevaniyê. دەمەوێت پرسیارێکی تری لێ بکەم ئێستا بە بەڕای ئێوە ئەم هاوکاریەی کە ئەمریکا دەیدا بە یەپەگە لە هاوکاری سەربازی و 250 سەربازی ئۆپەراسیۆنی تایبەتیان نارد تا بۆ ڕۆژاوای کوردستان هاوکاری پێداکەن، پێت وایە ئەم هۆکارە تاکتیکیە یاخود استراتیژیە؟ ئەمریکا تەحالفی استراتیژی لەگەڵ پەیەدە هەیە؟ Vê gavê ez taktîkî dibînim. Bes sedem nîne nebe stratejî jî. Çünkü Kurd Gavadînê Redûr Xelîl jî berdevke YPG bes kir. Yani Kurd şerî hem li Sûriye hem li Iraq hem li yani YPG li Rojava Peşmerge li Başûr Kurd şerî DAIŞ'ê dikin. Deverekî bir fire de Kurd lazim e cîhan penasîne bi mafê Kurda bikin, fedekariya Kurda bikin. Ez dema dibêjim Kurd cudawazî nakim. Kurd çünkü Kurd şer dikin li ser cephe ser erdê û gelek Amerîkî jî dibînin devê tu jî te bas kir te gava dîn dît yani gelek pesna Kurda da got dost Amerîka ne yani nêrînek vî rengî çê dibe bes ez dixwazim gelek din vegerim ser wezareta derve û berevaniyê ji me jî cudabîriyek navbera wan de heye. Mesela Sûrî de wezareta derve yani te gelek te nasî ku dixwaze rewşa heyî biparêze. Guhartin zû zû çênebin. Bes wezareta berevaniyê leşker in. Ew navê netîce bi encam gavê xwe davêjin. û niha dosya fayla Sûriyê jî Obama daye Pentagon. Pentagon rêve dibe û Pentagon jî gelek pesna YPG dide. û ev 250 leşkerên hêzên taybet ku te bas kir. بەڕای تۆ چ کارگەریکیان دەبێت لەسەر کوردانی Yani ew پێت وانییە کوردستانی ڕۆژاوا بەهێزتر بکات ئەمانە؟ بێگومان. لەبەرئەوەی بۆ نمونە هێزێکی وەکو ئەسەد دوودڵە بێ ئەگەر بۆمبارانی ئەوان بکات ئەمریکی لێیە. Bi rastî ev tespîteke cî daye rast e. Yani dema niha dora sed hêzên taybet ene hindek ji wan li Cezîrê hindek ji wan Kobanî ew yekser agahdar in çi dike çi çê dibe li erdê. Şerê DAIŞ'ê rewşa herêmî dizanin yekser agahdar dikin Amerîkî. Ev 150 hêzên nû çi nîşan dide? Nîşan dide ku li gel dijberiya Tirkiye, li gel nerazîbûna Tirkiye, Pentagon û White House Qesra Spî berdewam e li gel karkirin bi YPG û hêzên Sûriya Demokratîk û şandina 250 hêzên nû ew ji bo nêrîna min amadekarî ye bo Reqa û bo Minbic. Çünkü hinek ev dabeş bûn. Bawer dikim hinek ji wan diçe Cezîre Qamişlo, hinek jî diçe ber bi Kobanê. Ew herem yani hazirî ez bi vê awayê dixwînim ev berdewamkirina girîngîdana bi YPG ye bi hêzên Sûriya Demokratîk e û di demên pêş de ez di vê bawerê de me têkilî bi Kurda re baştir bin çünkü Amerîka dibîne di Rojhilata Navîn de Kurd sekûler in nemire ne dost Amerîka dikin Kurdê Bakur, Kurdê Başûr, Kurdê Rojava mirov dikarin bi vê awayê şîrove bike. تۆ یەک پرسیاری تر یەک پرسیاری دیکە دەبینیت ئەمریکا زۆر جار داوا تەنانەت لە کوردانی باشووریش دەکات تا یەکگرتوو بن پارتی دیموکراتی کوردستان و یەکێتی نیشتیمانی کوردستان دەکات یەکگرتوو بن دژی داعش چونکە یەکگرتوویی کورد گرنگە پێت وایە ئەمریکا دەتوانێت ڕۆڵێک بگێڕێت بۆ دروستکردنی یەکگرتوویی لە ڕۆژاوای کوردستان لە سووریا لە نێوان پەیەدە و پێشمەرگەی تر هەیە لە سووریا خۆ لە ڕۆژاوای کوردستان پێت وایە ئەمریکا دەتوانێت ڕۆڵێکی وا بگێڕێت؟ ئەمریکا ئەزموورە باشووردا. Roleke lîst yan dema têkiliyên her du partiyên serekî ne baş bûn Amerîka roleke erênî lîst. Ew anîn ba hev. Li Rojava jî dikare wek bilîze. Bes tiştê xuya dibe yani Amerîka bi biryara YPG diçe. Berî çend meh jî hinek xaftinên vî rengê hebûn, gotinên vî rengê hebûn. Li rêveberiya Amerîka yanî li gel YPG sekinî, pişt YPG sekinî ku nabe du hêz li Rojava hebin. Yani ew argûmanê YPG li Washington bersivek dîtiye. Ji ber vê hindê jî yanî piştî ev gotûbêja gelek alîkarî bo YPG hate kirin û niha me behsa 250 kes kir bi vî awayî berdewam dikin. Yanî dikare rolek bilîze li aliyê leşkerî de bawer dikim ev naguhere. Yanî hêz hevkara Amerîka û koalîsyona navdewletî YPG ye ew îspat bûye. Hêzên Sûriya Demokratîk ku niha berfirehtir dibe ew jî pêşengî bi YPG dikin. Washington bi vê jî penasîne li aliyê siyasî de dikare ev aliyên du aliyên heyî nêzîkê hev bike. Divê yanî rolekî Amerîka heye ez sedem nabînim ku di Amerîka di rojên pêş de vê rolê xwe pozîtîf nelîze. Mutlu zor zor spas bo serinc û boçûna bi pêzekani. Serçeva spas. بینەرانی بەڕێز ئێستاش کەمێکی تر ئەم کۆنفرانسەی کە ئێمە لێین کۆنفرانسێکە بۆ لەسەر کورد بە شێوەیەکی گشتی و بە تایبەتی کوردانی باکوور کاژێر 2:30 بە کاتی ئێرەوە تا کاتە 9:30 بە کاتی باشووری کوردستان سەلاحەدین دمرتاش هاوسەرۆکی هەدەپە قساکات وەکو تەلەڤزیۆنی ڕووداو هەوڵەدەین ئەو دیدارە بەشێکی یاخود هەمووتان بۆ بگا ئەو قسەیە هەمووتان بۆ بگوازینەوە واروا ساڵح مسلمیش بڕیارە بە سکایپ لە بەلجیکاوە داخل ببێت. گەلەک سپاس نامۆ عەبدوڵڵا بەرپرسی ئۆفیسا ڕووداوێ لە واشنتۆن و سپاس بوو میوانێ تە ڕۆژنامەڤان موتلو چیڤیرۆغڵو کون ji واشنتۆن باوەیەکر زندی.